Paporeke gazê li gundê Tel Xenzîr li Dêrika Hemkul Rojavayê Kurdistanê bi malekê de teqiya. Di encama wê teqîniyê de du hevjîn şewitîn. Rewşa zilamê malê ku navê wî Xêredîn e hinekî baş e, yanî şewata wî zêde ne giran e, lê rewşa hevjîna wî gelekî giran e. Her du jî bi lez ji bo nexweşxaneya şewatê ya Duhokê hatine şandin. Ev jî dîmenên wan her du kesan in ku bi papora gazê şewitîne. Ji Duhokê peyamnêrê me Nayf Remezan wê li gel min be. Nayf, bi xêr hatî, çi agahiyên nû, zanyariyên nû di derbarê vê bûyerê de li cem te hene? Dil bixwîn, ev her du kese hene piştî tûşî vê rîdanê bûyn. Piştî nîvro were înayne Duhokê, nexweşxana Sodinê li vê re bi wergirtina çareseriya nûjdarî, çareseriyê di pêdivî bo hatîne kirin. Wekî te gotî, yanî jin û zelaman ku hevjînê di hevdû ne. Xeyredîn Umer 13 heta 15 ji sedê sotî ye û hevjîna wî Henîfe Mehmûd 45 heta 50 ji sedê sotî ye û li vêre çareserî bo hatîne kirin. Niha rewşa tenduristiya her dukan cêgîr e. Kesûkarê di wan e digel me ne. Wê hîrkariyên zêdetir li ser çawaniya dirustbûna vê rîdanê behs bikin ke ku selametî be. Bo me behs bikey rîdan çawa çêbûye, çi dem çêbûye? Xwedê ema vî nîvrê saet teqrîben êkê em pê hisan. Xêzana wî çûyî helesas zadî çêke metbexê. Ew li Sûrî dibêjinê papor, li vê rê dibêjinê pirêza niza çi tişt. Li ser gazê şol dikir. Ew ê peqî. Wextê peqî yê bi jinkê ve peqî û yê vica hevjînê wê hatî elesas jê bitamrînit ew jî sotî. Baş nûke rewşa wan çawa ye? We dîtîne ji nêzîk ve? Xwedê wisa me dîtin ji nêzîk e. Ma baş e elhemdullah. Dibêjtin jinik wek te gotî sedê 50 45 yê sotî û zalan 15 yê sotî. Destê tu yê sotî. Yanî demê amadekirina firavînê tu çi vê rêdanê bûye? Belê belê. Û zarok hene, zarok li mal bûyne, çawa bûye ew? Herê bawer ke teqrîben şeş heft zarokê heyîn. Belê. Û mal jî sotiye? Xwedê mal jî sot û bes baş bû yanî tamandin bi rêka avê û hawar kirin û êk û du tamandin ev baş hema vebî. Çima înane vêrê yanî li wêrê çareserî bûn hatiye kirin? Xwedê birbîn xesta Dêrikê. Gotbîn lazim e bin yanî di Kurdistanê çêtir e, baştir e. Gotbîn zan me derman nînin, tiştê tosa nebîn. Hema vca şwêrê bikinî îshafê de îna tîn vêrê Kurdistanê. Baş, ev paporiya ku hîn dibêjinê gazê şol diketin mane? Belê, belê. Yanî boçî heta nûke şol ser wan e dihête kirin? Xwedê diyar e gaz nîne li wêrê, kêm e, gaz nîne, kehreb nîne, ev tiştê tosa li Sûrî kêm in. Vêca tiştê xwe zadê xwe li ser van tişta çêdikin. Yê peqê ye. Zor baş e keko. Navê te û tu çiyê wan î? Ez Fîroz im, ez avayê wan me. Em Zaxo hatîn. Zor baş e. Selametî be cardin. Belê dil bixwîn. Yanî hemî çareserî bo hatîne kirin li gor ew zanyarên me li Rêveberiya nexweşxanê wergirtîn û li vê re jî dê mînin dibin çavdêriyê û rojane diktor dê çavdêriya wan a ketin û kesûkarê wan jî ew ê ku li vir hatîne di hane wana de. Gelekî spas Nayif Remezan ji pêşiya nexweşxana Şewatê li Duhokê.